Guden birêzim berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Derbarî çalakên Komela Aso, rewşa jinên Kurd û penaberên Kurd li Tirkiye û hin babetên din em ê hevpeyvînekê tev Seroka Komela Aso Xanim Wecîhe Ebdurehman bikin ku ew na ji Tirkiye tev me ye li ser xeta telefonê. Wecîhe Xan, spas bo dem û beşdariya we li vê hevpeyvînê. Li pêş te tu bikanibî ronahiyakê derbarî Komela Aso bidî me û guhdaran, gelo kengî ev hatiye demezrandin û armanc li demezrandinê çi bû? Spas gelekî mamosta û ji ji radyoa 2000 yê. Ez gelekî kêfxweş im ke hûn ji wê dê heta bi Tirkî hûn bi min re hevpeyvînekê hûn ê çêbikin, ev di cihê rêzdariyê de ye. Ez wekû endamekî ez xwe dibêjim destpêka wê de ez xwe ne wekû sereka Komela Aso ji bo ku bi rastî me fonê sereketiyê hingî ez jî aciz im. Bes roja divê di her tiştî de wek bi erebî dibêjin mercîiyet hebê. Ji wê yekê hevala ez ez dame pêş. Ji bo ez rêveberiya vê komelê bikim. Komela Aso di sala 2013 de me damezrand di heyva di heyva Nîsanê de bû. Ev komela hanê bi rastî me dît ji derûretkê me me xwest em damezrênin. Ji berê jî wekû proje bû li cem min. Ji ber nivîsandinê min ê ê wêjeyî tev de girêdayî ne ew ne tev de dikare bêjî pirê we girêdayî ne bi kar û barê jinê ve, bi mafê jinê ve, bi mafê mirovê bê bê heq, bê maf, bê Fe ji wê yekê wexta ku şoreşê dest pê kir min jî dît divê rola min a a berçav hebê di vê şoreşê de. Fe em çar pênc jin em liv hatin hev û me dest pê kir, me bingeha vê komelê danî. Armancê me bêhtir girêdayî ne bi aliyê ku em jin yanî jin bi tevayî di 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 Sûrî de û jina Kurd bi rengekî taybet di aliyê bi yanî tesqîf û tewîyê û bêhtir me ser aliyê civakî rekizand bêhtir di alîkî dî de em ser Ê sihî sekinîn, çilo heta bi çi derecê divê ku jin saxlem bê karê bi rola xwe ya a jê tê xwestin rabê di vê di vê civakê de. Jinekê me xwest em kar bikin bi wara û karê me ji wara ne bes ne bes jina nexwenda bû, jina xwenda jî bû. Keça piçûk bû, zarok bûn. Ji bo yani îmana me heye an em nas bikin, em zanin li gorî têkiliya me bi civakê re li sêr bê jinê xwenda jî hê mafê xwe nizanin. Xwendin hatiye û ji we bes û nizanin elifbêtê bixwînin an an herin ji xwe re kolejekê an muhim yanî karekî bikin pê. Bes hê heta di vê demê de heta niha nîveke ji jina hê bi mafê xwe nizanî. Ve me bêhtir li ser vê nahiyê bi rastî re kizan di komela aso de. Belê. Astengên herî serekî, astengên li pêş we li dema damezrandinê ta niha çi bûn? Xwedê sê çar asteng bûn û astengê berçav in ez dibêjim yanî ya ya giringî giring bêhtir mesela a emnî bû. Yanî em jin bûn û tu zanî di demê şoreşê de gelek Yanî teşqele çêbûn ji hemû aliya de. Yanî ji ê me de û ji ê rejîmê de û ji ev kesê çekdarê hatîn de û em jin bûn. Gelekî em em bi tirs me kar dikir û meseheta me teng bû ji vê yekê. Bes tevî wilo jî bi rastî em em nesekîn heta kem dihatin tehdîdkirin. Yanî di gelek devera de. Me xelk di pêşiya xwe de dîtin û pêşiya me derketin, em tehdîd dikirin. Name digihane me ino hûn filan karî dikin, divê hûn derbasî filan taxê nebin ji bo ev taxa hanê ne ya we ye, ev ya me ye, filan kes musaytere ser. Me gelekî astengî di vê alî de dîtin. Di aliyê wî de jî astengiya a daravî ev jî gelekî rola wê hebû li ser ser karê me ji ber ku me gelek armanc danîbûn ber xwe ke em pêk bênin lê belê tu jî zanî mamoste û ez dibêjim xelk tev jî zanî niho nikarê gavekî bavêjê bê ku pere hebin. Ê baş e belê Wecîhe Xan niha baş e te behsî rola jinê kir niha li van pêşkeftinên hîroj li cîhanê wîn rola jina Kurd li çi qonax de dibînin? Xwedî rola rola jina Kurd yanî berî niha jî min gelekî nivîstiye û min belav jî kirine digo va lîkolînê min çê dikirin. Min jina Kurd jinek jiyanî ye, jinek çalak e. Ji ji destpêka dîrokê de û heta roja îro ez karim bêjim heta dema aniha. Lê mixabin jina Kurd wekû wê wekû çi jina di Rojhilata Navîn de teamul pê re dibê weke yanî mirovekê ji dereca di a. Û eva mixabin eva şaşiya bi heqê jinê. Jina Kurd ne wek jina Ereb e meselen. Agatha Christie di çilê de ev iştegalî gotiye. Ev tefrîqa kir ferq kir niqaba jina Kurd de a ku digot jinek xurt e û jiyanî ye û heşrengîna dike renga dike û hez jiyanê dike û dikenê û nixema wê ye. Bi muqarenê bi jina ereb re a ku hej rengê tarî dike û fihêtokê ye û nameşê ji mal naderkeve tişkî nake. Fe jina kurd ez dibêjim li gorî tişta kirî heta em bên hana di dema şoreşê bi xwe de mamoste jina kurd li mal nerûnişt. Bi hemû Emrê xwe ve derket bi zarok bê û gênc bê û jina mezin bê û jina kal bê derket. Lê mixabin bi rastî ehzabê me û a mujtemeyê me, civakê ew rola zêde a ku ku bi rastî qedrekî bidê vî karê wê nedan. Yanî em karin bêjin derbasî ehzabê siyasî bû wekû aniha me bi xwe me ji xwe re meselen komelek çêkir, jin mêdî komele çêkirin lê nêrîna vê civakê li me nêrînek xirab e. Ne nêrînek dirust e eno em tên karekî dikin ji bo wa û ji bo rojê bên. Û û a ku bêhtir rexm dibin di vê aliyê de Hereka me ya siyasî ye. Jin derbasî derbasî hereka siyasî bû lê mixabin heta niha hesabê me yê siyasî de di Meclisa me ya Wetanî de hê cihê xwe nestandiye bes bi xwe re dibin û tênin wekû zînekê ez karim bêjim yanî wek û teamulê pê re dikin daîmen nizamê kota. Em walla ka kota jinê, ka kota jinê filan derê de. Kot kota jinê hat îstîmalkirin mixabin Yekîtiya Nivîskarê Kurd e û ez nivîskarek im ev 25 sal in ez dinivîsim. Bi hê kitêba min heye. Hat teamul bi me re bû roja me Yekîtiya Nivîskarê Kurd li li Sûriyê me damezrand û min çêkir. Hat teamul bi min re kirin wek ku nizama kota ji bo ez derbasî hey'a tenfîzî bibim. Yanî tiştên xirab in mamoste. Belê. Ê baş e Wecîh Xan niha li li wekî zanî li piraniya yanî li hemî welatên Rojhilata Navîn û Kurdistan di nav de ta niha zordariyaka mezin wekî niha te zor ti şirove kirin zordariyekî mezin li jinê tê kirin gelo vir kî tawanbar e erf û edet an sîstêma welêt an jin bi xwe tawanbar e ku nedikane li hember mafa xwe rawestîne û xwe pêş ve bide? Mamoste ev ev qas tiştê te gotîn ew hemû bi hev re ne li deverna û li deverna yekane jî tên. Bes ke li gorî têkiliya me bi bi jina re û ez ez li gelek welata û bajara geram gelek jin bi xwe hene ew bi xwe alîkariya xwe nakin. Ez ez wekû wekû dê û ez heme veqas tişta dibakim belkî ez nehêlim keça min tiştekê meselen bi alî azadiyê de bike, karekî azadî bike. Tamam? Lê belê yani em karin bêjin heta ev tiştê te gotî jî ev bû yek ji sedemekê me me Komele Aso ava kir. Ji bo jin em em ser bisekinin di aliyê fêrkirina wê, fêrkirina civakî. Fêrkirina sihî em ewa ku ji xwe derket, xwe nas kir, îmkanatê xwe nas kirin. Ev jina hemî nikaribê karekî bike. Karê wê zor e, xirab e. Ji bo gelek tiştê hana te te gotî mamosta ev hemû jî bi hev re tê ku di dijî jiyana wê disekinin, dijî liva wê disekinin bi alî azadiya wê de. Belê. Baş e pirsyara min e dawîn Wecîhe Xan niha tu wekî nifiskareke kurdî jî gelek nifisên te hene. Wîn çand û edebiyata kurd li çi qonaxa dibînîn û çi berhemên tu nuh hene li barî edebiyata kurd? Min di gelek devera de gotiye belî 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 ku ez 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 çalakvanek berçav bim ev ser 20 sala re ye ez dinivîsim ez çalakvanim di di nivîsandinê xwe de. Yekîtiya me ya nivîskarên Kurd em dikarin bêjin nivîskarên Kurd destê wa sax bê. Dema talî de wek şiyarbûnekê çêbûye di aliyê nivîsandina Kurdî de. Di aliyê nivîsandinê de bi tevayî û li xwe dixebitin dinivîsin ji xwe re ke hek roman bê hek Yanî helbest bin, hevçîrok bin. Ev tiştekî gelekî xweşik e. Em bi nisbê ji min re ez dibêjim çi kesê karibê ti hestê xwe balekê li ser rûpelên spî û bikê reşbelek jî heta li mala wî û belav jî nekê ev dibê karek ille ma rojek werê ev reşbelekê hanê derkevin ser Royê jiyan û belav bibin û xelk tevayî wa bixwînî. Lê yanî ez nêrîna min a ku nivîskara ku û dîrokek min hebê heke dîroka min hebê mixabin yanî ev ev nivîskarên genc enî derketîn gelek tişt tişta dinivîsin û belav dikin di va di va sefhatê elektronî de bêhtir tehdayê li wêjeya kurdî dike lê ku pêş bixê. Lê dîsa ez tên tişkek bêjim ez dibêjim ragihandin çi leyîskek e û kesê kesê bi berhemê wî û nivîsandinê wî bilind bin wê xuya bikin û ê nimz bin jî wê wê bimênê di erdê xwe de û kesê ji me bixwînî kesekî bi cihê rêzdariyê de ye qedrê em em rêzdar bin jê re ji bo tiştê ke em jî em di dinê de. Aliyê nivîsandinê min de anha romanek nû destê min de ye. Ez dinivîsim tam zimanê erebî ye. Ji ber bêhtir nivîsandinên zimanê erebî ne û kurdî jî ez ez dinivîsim baş. Evaya li ser dikarê bêjê bêhtir girêdaye tecriba kurdî ve û tişta ku çêbû şoreşa kurdî de a ku Her sê Kurdistana Başûr, Kurdistana Bakur, Kurdistana Rojava her sê bi hev ve min girê dane di rêya sînora re. Ez hana li ser vê romanê dişixulim û înşallah demekî nêzîk ez ê xilas bim lê mişkilet me baş mezin heye piştî ev şoreşa Sûrî çêbû di aliyê çapkirinê de ye. İnşallah em ê karibin wê jî wê jî hel bikin. Nifiskar û çalakvan û Seroka Komela Aso Xanim Wecîhe Ebdilrehman em we gelek spas dikin, kar û xebatên wê bi rûmet pîroz dikin, serkeftinê bo we daxwaz dikin, her hebin û spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvînê. Spas gelek ji ji te re mamoste, spas ji vê derfetê re ke radyoa Sydney 2000 da min ke ez karibim bi rengekî hema ecele. Ez karibim biaxivim li ser xwe wekû mirov û li ser hestê xwe wekû nivîskar û li ser xwe wekû jin jî. Spas gelekî ji we. Gelek spas. Bahar xweş e navê te Newroz Newroz. Guhdarên rêz we guhdara hevpeyvîna tev çalakvan û nifiskara Kurd xanim Wecîhe Ebdurehman kir ku ji Tirkiye tev me bû ser xeta telefonê. Dubare Newroza we pîroz be û şêrîvana Kurdî û Newroz. Gul vebûne bi rengê te, dilan geş bû bi dengê te. Gul vebûne bi rengê te, dilan geş bû bi dengê te. Newroz, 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 Newroz.